Ez tême cem te, partiyên siyasî li Amedê li ser vê daxuyaniya PKK heta niha çi karvedan hebûne? Nalîn, Ez niha li avahiya Partiya Însan û Azadiyê PIA'yê me ku yek ji hevkara dem Partiyê û parlamenterekî wan jî di parlamentoyê de. Hevserokê PIA'yê birêz Ahmet Kaya li gel min ez ê pê re biaxivim ka ew çi dibêjin vê pirsa ez ê rasterast jê bikim. Êdî şerê çekdarî qediya. Çi li benda me ye niha? Em çi bibînin ji îro pê de? Tiştê ku em gere bibînin eslinda ji vir wê de divê dewlet îja ji bo evê ku çek danîn wan kesa wê çawa bibin yanî li ku derê bicî bibin ji bo statuya vana re ew ê ji halî hiqûqî ve pêngav bêne avêtinê yan na em ê li benda viya bin divê van gefa bavên avêtinê ji girtiya re jî ji wan re jî hele hele ev ê ji bo rêveberiyê re. Li ku derê wan bi cî bikin? Em ê li benda viya bin. Yanî sereke ew pirsgirêk ev e. Baş e. Piştî şerê çekdarî qadeke siyasî ya nû dest pê dikir, têkoşîneke nû bi qasî ku me fêm kir. Niha êdî bar stûyê kî de ye? Divê pêngav ji aliyê kê ve bê avêtin? Êdî ji vir wê de yanî êdî siyaset gere biaxife. Ev ê hêzê çekdarî daxuyaxniya xwe dan, gotin em çek datînin. Ji vir wê de awê ku min got ji teref dewletê de bingehiya wî ya hiqûqî çi ava bibe û siyaseta kurd jî ji bo wê viya re êdî ew bike yanî rê û rêbaz veke nebin sebebê xitmandinê. Hêzê çekdarî wextê wezîfa xwe kirin siyaset jî wezîfa xwe ji vir wê de bike bi cesaret êdî li mana negerin yanî ka ev ya çi bû ew ya çi bû en sereke mezin danîna çeka bû piştî ku danîna çeka hate holê Êdî ji vir wê de divê gere bi şekilkî suretlî hema ew agahfa bavêjin ji bo ku çiqasa dirêj bibe ew qasa hêviya gel jî diqede. Di vî pêvajoya hanê de germa germ biqede wê daha baştir bibe. Mesela parlamento dikare çi bike? Parlamento kare em bêjin yanî di vî warê hanê de mesela ji bo ew ê re ji bo di serê kurda de ev heye yanî ka ew ê çi maf bidin kurda evane meselê paşîn e. Eslinda di nava sala de wê xal bi xal beynê dest, ji bo viya re gewrandina makezagonê lazim e filan. Ema ev tiştê ku ez dibêjim van gehfa bi çêkirina hinkî yasayê em bêjin çend hebê ewa piçûk jî mimkin e. Hawê ku hûn dizanin wê muxalefet jî miheqeq destek bide vê pêvajoyê ji bo wî rehet e yanî. Baş e, hûn hevkara dem Partiyê ne, tevlî eynî civîna dibin, parlamenterê we heye di nav de. Yanî garantiyek heye ku maf ji bo Kurda bên naskirin di vê pêvajoyê de? Yanî bi rastî dan û sendinên me yê demê dalî paşîn de pir kêm in. Yanî hevkariya me ya di ser parlamenterê de dewam dike. Lê belê bîna berê têkilatiyê me yê xurtê ku em karibin pêvajoyê bi hev û dû re binirxînin tune ne. Zemanekî dirêj hinkî ev ya qut bûye. Ji ber wî jî em di vî warê de nikarin tiştekî bêjin. Zor zor spas. Mala we ava. Gelek sipas ji birêz Ahmet Kaya re hevserokê Partiya Însan û Azadiyê PIA'yê ku berê jî şaredarê Erxaniyê bû li ser lîsteya dem Partî. Gelekî spas bo te maşallah spas bo te û mêvanê te jî.